Belê temaşevanê nêja parêzer Alîcan Stêrk niha li stûdyoya Rûdawê ya bajarê Stenbolê mêvanê me ye. Dem baş kekê Alîcan. Te çawa dest bi vî karî kir? Belê te çawa dest bi vî karî kir ez dixwazim tu hinekî ji me re vegere destpêkê û zehmetiyên wê çi ne ji ber ku bi rastî zimanê hiqûqî zimanekî gelekî cuda ye ji wî zimanê ku mirov di jiyana rojane de bi kar tîne. Wala destpêka me piçekî zehmet bû bi rastî em biçûk bûn jî me li mala xwe kurmancî xeber da me mezin bû jî me nava hevalê xwe da me dixweste kurmancî xeber dana ew kurmancî xeberdana me qet neqediya daîma didomiya û me bi dest hiqûqê kir xeyalê me bû hiqûq xwendin eger me hiqûq bixwendana me dikaribûna tiştê piştir mastir bikirana ji ber wî me xweste hiqûq bixwendana. û ji 2018 ve min dest vî karê kiriye lê ew xeberdan xwestina xeberdana kurmancî qet nexediya û me got em çawa dikarin xîzmetekî bikin me dest vî karê kire ji bo ku miletê me hinek dinê bive haya haya wan ji mafê wan hebe ji bo hinek dinê baştir mafê xwe zanibin me dest vî karê kire yanî destpêka wî gelekî zehmet bû ez bawer im pir mirov dixwastin dest vî karê bikin lê Cesareta mirova gelekî kêm bû. Lê me got em dest pê bikin ka heta ku are me dest pê kir elhemdulîllah xweş didome înşallah yê baştir bibe. Belê xelk çawa nêzîk dibin? Gelek komênt, pirs, şîrove ji we re tên di van vîdeoyan de? Ji xwe ê ku me demeka nêz da pêş xiste miletê me bû. Nava hefteyekî hefteyekî de ev ya gelekî pêş kete. Milet xwaz çaxa vî say kirin zaf kêfa wan hate. Yanê çawa ku parêzerekî kurdî xeber de, çawa ku parêzerekî dikare bi zimanê xwe karê xwe bîne jî. Ji ber ku vî dîtin zaf kêfa wan hate. Ez bawer im ew ê cesareta hinekî din jî çêbibe û Ew ê bibe xîzmetekî baş. Wî awayî de miletê me ji vî karê hez kire, em jî dixwazin vî karê pêştir bixin. Belê, zehmetiyên we çi ne di mesela peydakirina gotinên hiqûqî de hûn tu zehmetiyan dikişînin yan hemû hene berê? Di li Tirkiyê bi kurdî hiqûq tiştekî nivisandî hema bêje tune ye. Nivîs Ez çawa dişuxlim ez bi kurtasî qala wî bikim. Pêşî mînak ez dibînim ez derheqê çi bikim ji bo ku miletê me re bibe feydeyekî. Mînak miletê me nizane ku hêja ne tenê miletê me yanî milet nizane ku heqaretkirin sûcek e. Mînak ser civaka medyayê pir li hev heqaret dikin. Min got kî ji bona ku viya kêm bibe û nava miletê me de kêm bibe, zimanê wan xweştir bibe, Min got ez vîdeoyekê bikişînim, heqaret kirin sûc e, nekin. Ji bo ne ku ez wî hîn bikim, ji bo ne wî ez qal bikim, min çi kir? Pêşî hiqûqê bi tirkî ji xwe ez zanim û ya wergerê kurdî dikirim. Yanî ji ber ku werger kes tune bû, min wergerî dikir, min hem dixwande, min hem edîtê xwe dikir. Yanî zehmetiyê wî min gelekî kişande. Yanî her vîdeoyekî hazirkirina min, Yanî belkî li wir deqekî tê xuya lê bi deh saete carna ez ser vîdeoyekî dixebitim, dişuxlim. Yanî keda min, emeka min zaf jê re ye lê ez bawer im ew ê xweş bibe. Ez çaxa dişuxlim jî ez zaf kêf distênim ji vî karê. Ji ber ku zimanê min e û xîzmeta ku ez dikim ji wî miletê re ye, kêfa min zaf tê. Kek Elîcan tu bi tenê yî heta niha jî her tiştî tu bi xwe dikî yan hevkarên te hene? Yanî hevkarê ku derê qenalê tenê ez im anka lê ê alîkarî dikin hevalê me hene xanima min xwedê jê razî be ew gelekî dibe alîkarî ji min re yanî hevalê min hene lê ê ku anka di pêşiya qenala de dertê ez tenê me. Belê armanca te tu dixwazî vê yekê dema pêş te bigihînî ku çiqasî berferehtir bikî çiqasî mezintir bikî? Me dest pê kir, me got ew ê vî destpêkê bibe destpêkê xebatên din ê. Em jî li vir nasekinin, em ê vî xebatê pêştir bixin ez bawer im. Nivisên hiqûqî em ê dest pê kin sibê roj de. Eger hinekî bibine piştgirî ji vî karê re em ê dest bi nivisa bikin. Eger me xwe zêde bir pêş de em ê dest pirtûkan nivisandin bikin. Yanî me tiştekî dest pê kir ew ê hare kê de re ez nizanim lê bi. Hezkirina vî tiştê û bi alîkarina miletê me ew ê baştir bibe ez bawer im. Belê. Li baroyên Bakurê Kurdistanê komîsyonên ziman hene. Ez bawer dikim hinek ji wan kovara jî derdixin bi bi kurdî. Te daxwaza alîkariyê qet ji wan kiriye yan hevkariyek di navbera we de heye? Yanî min ji bo alîkarî min hêj tiştekî dest pê nekiriye. Min got bira di medyaya civakî de ca bandora vî çi ye? Min xwesta bandora vî bibînim. Ji ber wê min di medyayê de dest pê kir, di Instagramê de, X'ê de, YouTubeê de me dest pê kir. Me got ca viya diçe heta kuê dera de. Eger ji xwe pêş bikeve ew ê vî armanca me û xebata me ew firetir bibe. Gelekî spas birêz Alîcan Stêrk, parêzer tu ji Stenbolê ji stûdyoya Rûdawê li gel me bûyî. Zor spas.